Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. B. Li Rojhilata Navîn rewşa rojane û bûyerên muhtemel. Tarîfeke rast di navbera kevneşopiyên civakî û rojane de hînê jî ji bo ilmên civakî pirsgirêkeke cidî ye. Eger em rastiya rojane ya dijîn bi pêvajo û bûyerên kevneşopiyê ve girê nedin, em çiqas dikarin nas bikin? Kevneşopî li ser bûyerên rojane çiqas bi bandor e? Heta bersiva van pirsa neyê dayîn, nirxandineke rastîn derbarê rewşa rojane û bûyerên muhtemel de zehmet e. Di vê rewşê de yên werin kirin wê bi kêmasî û çewtiyan tijî bin. Ji ber vê yekê ye em weke rêbaz timî di navbera îro û dîrokê de têkiliyê datînin. Ez di vî warî de eger yeqîna xwe careke din bînim ziman ez ê bibêjim, kevneşopî bi şîfre û bi sir be jî bi piranî di nav rojane de veşartiye. Şert û kêliya rojane ji texmîna wêdetir hindik dikare daneyên kevneşopiyê bidin guhertin. Lê ji bo em cîhana bûyeran fêm bikin, divê em çend bûyerên bi şîfre çareser bikin. Jixwe em ji ber vê gelek tarîfên dîrokî dikin û dixwazin van şîfreyên di nav jiyana rojane de nixumandî eşkere bikin. Ez bi mînakeke baş dikarim îzah bikim. Bawer dikim ti kes ji dirustbûna şorişgeriya Lenîn guman nake. Ez yeqîn nakim ku wexta Lenîn hem teorîk hem jî pratîk bi îqtidarê re mijûl dibû, şîfreyên wê çareser kiribin. Ji ber ku çareser jî nekir, bi sîstema ku damezrand herî zêde armancê xwe tasfiye kirin, pûç kirin. Ji lewra bi awayekî rast çareserkirina şîfreyan girîng e. Derbarê îqtidarê de ji şorişgerên roja me ya îro qat bi qat nirxandinên rast kirin û agahiyên em nikaribin bijimêrin di destê wan de hebûn. Belkî nekarîn îqtidarê hilweşînin lê xwe pê qirê jî nekirin. Ma em dikarin van bê qîmet bibînin? Sosyalîzma Lenîn bi blokên îqtidarê ava kir tenê karîbû 70 salî xwe rabigire. Ew jî piştî ku ji sîstema dijberê xwe re xizmet kir, bêyî ku li ber xwe bide ji hev de ket. Di dinyayekê de yekîtiya armanc û gotinê heye. Bêyî agahdar bike mîna bêbextiyê bike çû. Li gorî min li şûna ku mirov sîstema Lenînîst di bin rexneyan de bifetisîne, divê tespît bike ku şîfreya îqtidarê ya pir bi kod çareser nekiriye. Ev nirxandineke rasttir e. Hemû pêvajo, bûyer û rastiyên şorişgerane yên weke qonaxên bi wesif têne destnîşankirin, eger şîfreyên kevneşopiyên wan rast neyên çareserkirin, Wê baweriya xwegihandina rastî, daxwaz û armancan bibe xwexapandin. Hemû fikara min ew e ku pir kêmasî û çewtiyên xwe hebin jî, bêyî tarîfê min ên civakî û dîrokî wê pirsgirêkên roja me ya îro rast neyên tarîfkirin. Nexasma rabirdûya Rojhilata Navîn û felaketên di roja me ya îro de li herêmê diqewimin girîngiya mijarê didin xuyakirin. Her kes hemfikir e ku teknolojiya herî dawî were bikaranîn, her cureyê şîdetê were ceribandin, bi hewldanên perwerde, siyasî, malî û aboriyê wê nikaribin vê jiyanê ji hovîtiyê xilas bikin. Lê eşkere ye divê hin gavên bilez ên çareserkirinê werin avêtin. Ji ber vê yekê hewldanên min ên ji bo çareserkirina kevneşopiyê bi têgînên bingehîn pir girîng in, her çend li rexneya vekirî bin. Ez pir bi xurtî yeqîn dikim ku heta kevneşopî neyê çareserkirin, wê hewldanên rojane manîdar nebin û negihîjin encamên serketî. Tam di vê noqteyê de wexta ez Rojhilata Navîn û hemû paytextên wê tînim ber çavên xwe, lanetkirina Babîl a di Ehdê Atîk de tê bîra min. Dîsa lanetkirina hozanên Sumeran a Agadeyê û lanetkirina Xrîstiyanan a Romayê bi bîra mirov dikeve. Kî dikare îdia bike ku Bexda, Quds, Mekke, Enqere, Stenbol, Kabîl, Tehran, Qahîre û Îslamabad Babîlên hemdem nînin? Bi rêbaz û têgihîştinên di ti pirtûkên hunerê şer û îqtidarê de nînin çawa gel xistin vê rewşê? Mirov dikare maneyekê bide rêbazên mirovxurên Efrîkayê lê mirov heman maneyê nikare ji bo cinawirên despotîk ên Rojhilata Navîn bibîne ku gelên herêmê dane ber derbên îmhaya fizîkî û manewî. Zehmet e mirov cografyayeke din mîna Rojhilata Navîn bibîne ku mirov ev çend bi rezîlî, xayînane û bêpîvan lê têne kuştin. Divê ez behsa pirsgirêkeke din a rêbazê bikim. Rahîbên hemdem ên rojavayî wexta behsa pêvajo û bûyerekê dikin yekparebûna wê parçe dikin û welê lê dikolin. Wer bawer dikin ku heta mîna gewdeyekî parçe nekin lêkolîn û lêgerî nabe. Ev yek timî rahîbên Sumeran ên li ezmanan bi stêrkşînasiyê li rêbazên çareseriya çarenûsa mirovan digeriyan bi bîra min tîne. Li gorî min yek çiqas ilmî û ya din jî çiqas mîtolojîk be encam heman tişt e. Ez heta di wê baweriyê de me ku rahîbên me yên hemdem rezîltir in. Eger tu ew çend hosta û zana yî, çima tu maneyeke rast nade îmhakirina mane û fizîka sedsala bîstemî ya ji hemû sedsalan mezintir? Çima tu çareseriyeke encamê bidê pêşkêş nakî? Pêvajo, bûyer û hebûneke bi awayekî yekpare neyê nirxandin rast nayê tarîfkirin. Ji bo analîzê parçekirineke bêsînor bi giranî rastiyê ji ber çavan dide wendakirin û astengiyan li pêşiya hînbûneke têkûz pêk tîne. Şêwazê pêkhatina mirovatiyê neçar e cewherê xwe neguherîne û dewam bike. Sîstema kapîtalîst a Rojava bi rêbazên parçekirin û guhertinê şêwazê pêkhatinê xira kiriye. Ji ber vê yekê sîstem a civaka krîzê ye. Felsefe, huner û zanist rewşa zîhniyeta mirov diyar dike. Zîhniyet û ruhiyet nayê parçekirin. Parçekirin dikuje. Li Rojava bi giranî mirov bi vî awayî têne kuştin û dixwazin vî şêwazî li gelemperiya cîhanê jî belav bikin. Aliyê herî girîng ê zanebûna mirov vê yekparebûnê temsîl dike. Peyxembertî zanatiyeke pîroz bûye. Hemû zehmetiya wan ji hêza wan a helwestê tê. Pêkhatineke temsîlî û saziyeke civakî ya huner, felsefe û zanist dawerivan dibe, hinavên xwe, rastiya xwe têk dibe. Ji ber ku xwedî têgihîştineke yekpare nîne, di encamê de dikare bi her awayî ji rê derkeve. Nezaniya herî xeter ew e ku bi zîhniyeteke yekalî yanî ya rastîn bi zîhniyeteke parçekirî li pêvajo, bûyer û hebûnan dinere. Ji ber ku rastiyê dikuje. Nexweşiya serdem û sîstemê ev e. Mînak, nêrîna bi ilmî tê wesifandin divê weke şêweyê cehaletê yê herî vedizî were zanîn. Zanistiyeke mejiyê xwe yê hisî, ku zanistî di heman demê de mejiyê analîtîk ê bêkontrol e, ji dest daye, ruhiyeta wê nîne, deriyê wê ji her xeterê re vekiriye. Mîna vegotineke kansêrî be. Pirsgirêk ew nîne ku tu pir bizanîbî, ya girîng tu li gorî zanîna xwe karibî bijî. Eger zanebûn bi hemû aliyên xwe weke zîhniyeta civakê yekpare were dewamkirin, ew cewherê hebûna civakî ye. Serdema me jî ev rastî hilweşandiye. Zanist ji ber vê pir hilweşînker e. Mînak, hilweşîneriya nuklerî îfadeyeke sembolîk a rastiyê ye. Mirov bombeya atomê li dijî xwe bi kar anî, ma ev çalakî ji ya mirovxuriyê hovtir nîne? Sosyolojî ku diviyabû vê parçebûnê asteng bike û yekparebûnê pêk bîne, berovajî ew bi xwe parçe dibe û dibe çavkaniyê rastîn ê xeterê. Di encamê de li gelemperiya cîhanê, li herêman şerên bêhejmar her cure şîdet, netewparêzî û faşîstî ye. Ji lewra min di parêznameya xwe de zîhniyeteke dînî, mîtolojîk, felsefî, ilmî bi wêjeyê di zik hev de bi aheng esas meşand. Parêznameyek derbarê cewherê mirov û gelan de ji xwe li ser vî hîmî dibû. Parêznameyek çiqas karibe li hemberî paradîgmeya şaristaniyê ya lê hatiye barkirin xwedî hêza ragirtin û çareseriyê be, hêz e. Yek, Kokên Rojhilata Navîn ê xwe digihînin rewşa kaotîk rastiyek in. Bi dualîteya di navbera kokên şaristaniya hezarsalan û şaristaniya Ewropa ya 200 salên dawî de neçareserî çaresernebûnê diafirîne. Şaristaniya Ewropayê sîstem ji bo hemû jeoçandan afiran ku karibin bi hev re bijîn lê li jeoçanda Rojhilata Navîn bi ser neket. Pirsgirêk ji herêmîbûyînê jî wêdetir tiştek e. Her çend pir were rexnekirin jî vegotina Huntington a şerê şaristaniyan bi hin aliyên xwe rast e. Şerê şaristaniyan heye, lê ev şerê şaristaniyan Îslam û Rojava nîne. Bûyer hînê berfirehtir û kûr e. Eger Îslam ji holê were rakirin jî wê hîmên şer hebûna xwe dewam bikin. Nemaze li Iraqê hemû xirabiyên ji qutiya Pandora derketin nîşan didin ku hin tişt hînê di kûrahiyê de radizên. Analîzkerekî baş bala xwe bide bûyeran wê bi hêsayî karibe bibîne û serwext bibe ku li çirrava Iraqê ji çareseriyeke dîrokî heta ne ti encamê, mîna ku hemû fîgurên dîrokî û civakî bi awayekî hemdem li ser navê çareseriyê derketine ser dikê. Tevî ku aliyên şer dikin têne karîkatorîzekirin jî ew Saddam û Bush nînin. Ew gelek sîstemên ketine zik hevdu. Sîstemên ji serdema neolotîk ve xwe pêk tînin û digihîjin heta îro bi rengê xwe yên cinsî, dînî û etnîk hewl didin di împaratoriya kaosê ya bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yê Emerîkayê de ji xwe re yan cih bibînin yan jî gavekê pêş de bavêjin. Di şerên eskerî de mêzîn têne fêmkirin, lê di şerê şaristaniyan de tespîta mêzînan bi xwe jî zehmet e. Naveroka şer tevlîhev e, bikaranîna sîlehan bi sînor e. Bandorên diyarker ên bingehîn di hucreyên civakî, siyasî û zîhniyetê de diqewimin. Ev yek dikare bi sedsalan jî bajo û dewam bike. Ji restorasyonan bigirin heta guhertinên radîkal mimkûn e çareseriyên cuda pêk werin. Di hatina hemberî hevdu ya du sîsteman de divê faktora demê jî li ber çav were girtin. Her çend Rojhilata Navîn bi şaristaniya dawî ya îslamîk li ber xwe bide jî ji sembolîkbûnê wêdetir nikare pêşde biçe. Îslamiyetê di navbera sedsalên heştemîn û dozdemîn de hilberandina xwe ya herî zêde kiriye. Yê paşve mayî qalik e. Ji navê xwe yê berê wêdetir ti qîmeta wê nîne. Bi qasî ku neyê reformekirin li derveyî demê maye. Vejîna wê ya 30 salên dawiyê jî qelp e. Ev vejîna wê ya li naverasta şaristaniya Rojava bi saya Rojava ye. Ti taybetî û xweseriya wê nîne. Li ser navê Îslamiyetê dijderketin tê wê maneyê ku ji serî ve têkçûn hatiye qebûlkirin. Afirandinên cewherî yên şaristaniya Ewropayê jî qelp û lihevçêkirî ne. Wê zêdetir pêş de nebin. Alîkariyên di warê aborî, siyasî û sosyalîteyê de ji çareseriyê zêdetir dixetimînin. Mîna şêwazê Îsraîlê mekanekî nabîne bikevê. Şêwazê Afrîkayê jî nabe. Çanda Afrîkayê dikare xwe bi xwe bigewixîne lê tenê dikare hewl bide Ewropayê dawerivîne hinavên xwe. Aliyekî watedar an jî serketinê yê pevçûnê wê pir bi sînor bibe. Çîn, Hînd, Japonya û qadên Pasîfîk pir bi hostayî dikarin sîstemê veguhezînin û encamê bigirin. Ji ber ku çanda wan rê nade berxwedanê, zêdetir deriyên wan ji bo lihevkirinê vekirîne. Çanda Emerîka Latînî 500 sal e bi sîstemê re dijî, pir zehmet be jî dikarin afirîner bibin û bi ser kevin. Çanda Rojhilata Navîn ji wan naşibe ti çandan. Ji rejîmên wan bigire heta ferdiyeta wan, ji zîhniyeta wan bigirin heta avahiyên wan ên aborî yên nikarin dewam bikin, kaos di rojevê de ye. Rewşa zîhniyeta Rojhilata Navîn îro tam germole û kêşmekêş e. Mîna şêwazê Rojava ji şoreşeke zîhnî pir dûr e. Pir seyr e. Di nav şert û mercên xwe yên xweser de hewceyî bi ronesans, reformasyon û rohnîbûnê nabîne. Lê li paş ve jî namîne ji bo bikaranîna berhemên wan ên herî bûne moda. Zîhniyeta qaşo ya xwe dihesibîne ji kokên wê yên dîrokî û pêşketina wê hîç xeberdar nîne û tiştekî fêm nake. Şîroveya dîrokê ji bo her komê ji pesindaneke hişkeber zêdetir ti maneya wê nîne. Li gorî zîhniyeta cemaetan dîrok mirov pesnê xwe dide û yên dijber jî dijmin dihesibîne. Yê din aliyê sêyemîn nîne. Hîç nafikire şîrove çiqasa objektîf e yan jî çiqas subjektîf e. Di navbera qalibên zîhniyetê de tevî ku sentez nîne, hîn nebûye bi dualîteya tez-antîtezê bifikire. Paradîgma wî nêzî reş û spî ye, di şûna têgihîştineke ronesans û heta serdemên zindî yên neolotîk û xwezayeke bi coş de xwediyê dîtineke reşbîn, bêhêvî û xwezayeke qediyaye. Tevî ku di nertina wî ya civakê de utopya nîne, her wiha ji kevneşopiya muhteşem a mîtolojîk, dînî û hêmanên zanebûnê jî bûye. Ne bi heyecan û hêvî nêzî pêş xwe û paş xwe dibe. Wextê wisa nebe jî afirandin nabe. Berhemên zîhniyetê yên felsefî, zanistî û hunerî zuha bûne. Zêde îdeya wan nemaye. Atmosfereke ruhî heye ji dînkirinê wêdetir e û kêm nîne. Serbilindiya bi rabûrdûyê û hêviya ji bo siberojê zû de têk çûye. Ji manedana jiyanê dûr e ti çalakiyek wî ya bi îda di jiyanê de nemaye. Daxwaza wî ya ji bo fêmkirinê sistok e. Bi hemû hêza xwe hewl dide roja tê de derbas bike. Di qada civakî ya berfireh de qabîliyeta wê nîne ji ehbabiyeke sûkî wêdetir têkiliyên xurt teyne. Hemû hêza wî ya partî û rêxistiniyê xwe dispêre ez navend im. Ji ber vê yekê jî pir fisek e û nirxan têk dibe. Malbateke sembolîk stargeha wî ya dawî ye. Malbatiyeke maneya wê zû de qediyaye di serê wan qadan de tê ku cihê herî jiyaneke paşverû ye. Hezkirineke wî ya xurt a însan û humanîzmê nîne. Tarîfa wî ya însan nîne ku jê hez bike. Netewparêziya wan a herî mezin bi berjewendîperestiyeke pir baş hatiye şidandin. Em bi kurtî dikarin bibêjin ji cîhana zîhniyeta dîrokî ya Rojhilata Navîn pir tişt nemaye, xwe pir zêde ji bîr kirin, xwedîderketineke cahîlane, ji afirandinê bi tevahî bêpar, îlûzyonên em nikarin bibêjin xeyal li dawiyê mane. Ji ber pozbilindiya xwe nikare zîhniyeta Ewropa û Rojhilata Dûr bi dest bixe, ji xwe hêza wî jî ji bo vê yekê tune ye. Ev tarîfên zîhniyetê ku em hînê jî dikarin pêş de bin, di kîjan bûyer û pêvajoyê de hebin bila hebin, encameke çareserî û rohnîbûnê nadin. Xetimandin di zîhniyetê de pêk hatiye. Wexta qalibên zîhniyetê yên weke netewparêzî, sosyalîzm û dîn bi vê zîhniyetê re dibin yek, taybetiyên xwe yên rastîn jî winda dikin û dibin amûrên xetimandinê. Ev rewşa zîhniyetê di ti pirsgirêkê de nabe çareserî. Ji ber xwezaya wê qabîliyet nîne bi zîhniyetên din re jî sentezê bike û lewma hînê pakêtên çareseriyê venebûne maneya xwe wenda kirine. Ne dayîn û ne jî girtinê bi mane dike. Zîhniyeta li Ewropayê demekê ji dîntiyê re pesin rêz dikir jî nayê peydakirin. Di zîhniyeta Leyla û Mecnûn de qet nebe eşqeke çavê wê kor heye. Niha ji eşqeke çavê wê kor eser nemaye. Encam nîhîlîzm e, întiharkirin e. Di hebûna însan de qonaxa dawî ya mane lê namîne. Jê wêdetir her cure çavsorî û velîstîne. Jixwe wisa dibe jî. Li ser cografya ji Afganistanê heta Fasê çavsorî û velîstînên dibin li kîjan devera cîhanê têne dîtin û heta çi wextê diqewimin. Eger rewşa li naverastê bi têgînên tengên aborî, siyasî û eskerî bêne îzahkirin wê kêm bimîne. Nexweşî di zîhniyetê de ye. Gerek şerekî xurt ê maneyê were meşandin. Li Rojhilata Navîn wek pirî caran mînakên wan hatine dîtin hewceyî bi mewlantî, manîtî û îşraqtiya hemdem heye. Di vir de jî terîqeta sexte ew çend di warê zîhniyetê de nexweş e, eger li dawiyê neyê hiştin wê ti nirxên bi rûmet ên dîrokê nikaribin hêzê bidin. Zîhniyetên din ên serdemê ku bi xwe di nav krîzekê de ne, gelo wê karibin çi alîkariyê bikin? Tam ji ber van sedeman divê mirov mane û girîngiya şerê zîhniyetê bizanibe û hewldanê di vî warî de weke wezîfeyeke rojane bibîne. Eşkere ye, ji bo bi awayekî serketî zîhniyet ronî bibe weke şertên pêş, hewceyî bi têgihîştineke giştî, cewherî ya dîrokê, ilmên hemdem û xwegîhandina asoya felsefeyê heye. Rojhilata Navîn bêyî ku zanist û felsefeya Rojava dawerivîne hinavên xwe, nikare bi dîrokê re bigihîne hev du û sentez bike. Ev karekî welê nîne bi îslamtî, bûdatiyê bimeşe. Ez di parêznameya xwe de di asta pêşnûmeyê de be jî bi zîhniyeta Rojava re dikevim nav şerekî kor nîne. Min pir bi durustî û ji dil hewl da xwe bigihînimê. Ji bo min mumkun xuya nake ez bi zîhniyeta Rojava têr bibim. Gelek lawazî û qesiyên wê di warê moralê de hene. Lê zanebûnek wê ya zanistî ya awarte kûr heye. Ez herî zêde di vî warî de hesûdiya qabîliyeta serketina wan dikim. Ez ji bo vê yekê hurmet dikim. Tevî vê yekê ez bawer dikim ku kêmanî û nexweşiyeke pir mezin çavkaniya xwe ji vê derê werdigire. Ez di wê baweriyê de me ji alî moral û etîk ji rehîbekî hemdem wêdetir xwedî nirxekî nînin. Ez yeqîn nakim ku wê lawazî û zeîfiya xwe ji holê rakin. Mirov dibizdînin mîna ku xweza û civakê bixwin bêeman nêzîk dibin. Bi qasî zanebûnê diviyabû nirxên wê yên etîk jî biafirandana. Bê etîk hiştina sîstemê çawa li wijdanê wan rûnişt, çawa di zîhna wan a rewşenbîr de bi cih bû? Kê û çawa ew bê tesîr kirin? Belkî ji zû ve îqtidarê ew kirîne. Çîna ilim ji karkeran zêdetir xirab patronaj e, hewce ye. Sedemê bêhêvîbûna min ev e. Lê di dema Ronesansê de çi têkoşerên no û jêhatî bûn. Em Giardino Bruno çiqas dikarin bixin rewşa rojane. Em dîsa dikarin deng bidin Sokrates. Kes nikare îdia bike ku ev zîhniyeta mezin ji dest hatiye dayîn. Divê ev zîhniyet ji dest neyên berdan û werin vejandin. Pêwîst e yên weke Mewlana, Xelacê Mansûr, Manî û Suhreverdî jî werin vejandin. Divê mirov ruhên pêxemberwarî û cewherên wan jî hemdem bike. Pêwîst e mirov wer bizanibe ku ew nemirine û bi temsîlên wan ên rastîn bide jiyîn. Ev xelek dikarin me nêzî zîhniyeta rojane bikin. Ez dikarim nirxên me yên nijadan cuda bikim. Lê vejandina yên xirab têkçûne wê tesîreke afirîner neke. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.